Ji Berçav FM dem baş were. Rêxistina Berçav ji bo ragihandin û geşepêdanê daxuyaniyek derxist û tê de girtina rojnamevan Omer Kalo şermezar kir û daxwaza serbestberdana wî kir. Komên Îslamî yên çekdar êrîşî gundê Birêmcê yê girêdayî navçeya Mabat El Efrînê dikin û bi awayekî heremekî her kesê temenê wî di navbera 10 salî ta 80 salî digirin. Parçedengek li ser torên civakî belav bû ku tê de dengê berpirsê beşa hawarhatinê di firqeya 23an de ya girêdayî bi Tirkiyeyê ve yê bi navê Ebû Hisên û tê de banga çekdaran dike ku cînosaydkirin û bidawîkirin û koçkirina gelê Kurd bikin. Hişyariya ewlehî di navbera komên îslamî yên çekdar yên girêdayî bi Tirkiyeyê ve encam de piştî operasyonên YPG'ê yên dawî li Efrînê û gundewarê wê. Hêzên YPG yek ji mezintirîn serkirdeyên DAIŞ'ê yê bi navê Ebû Ekrem tê naskirin, digirin. Hejmarek zarokan di kampa El Erîşa li gundewarê Hesekê yê Rojhilat bi jehrîtiyê ango tesemûmê ketin, ji ber xwarina wan ji derman ji aliyê rêxistinên navnetewî ve hatibûn dayîn. Heyva Sor a Kurdî li bajarê Kobaniyê dest bi kampanyaya belavkirina belavokan dike ji bo xweparastina ji nexweşiya leşmaniya ango heba salê. Hêzên Hevpeymaniya Navdewletî bildozer, hemer û tirimbêlên dagirtî bi rokêt dişîne bingeha xwe ya li bajarê Şedadî li nêzikî dawî cihên DAIŞ'ê. Wezîrê Derve yê Amerîkî tekez dike ku welatê wî dibîne ku ji navbirina terorîstan li bakurê Sûriyê tiştekî pêwîst e û bi Rûsya re di heman nîgeraniyê de ne derbarê hebûna terorîstan li Idlibê. Spas bo we û bimînin bi xweşî.